المظلومين في جميع أنحاء العالم، وأخص بالشكر نقابة المعلمين الأتراك Eğitim Bir Sen لوقوفهم معنا في مدرستنا ونقابتنا النقابة السورية للأحرار، وشكرا. والقلم أقوى من الصاروخ. Ji bo wa tilabê di hundirê Sûrî de. Ew tilabê ku teyara Rûsî li wa dixê ku diçine mektebê xwe, diçine medresê xwe. Em sibehê dirabin diçine medresê xwe tirs dilê me de nîne, xewf dilê me de nîne, ew ru'ba ha em narajnê de. Li hundirê Sûrî zarok wextê diçine medresê xatir ji dê û bavê xwe dixwazin, ditirsin ku ew zarokê wan nevegerine malê. Heqîqeten ev seknandina me tiştekî ji wa re nake. Em nikarin destekî bidine wa. Tiştê bi destê me derdikeve em berê xwe bidine Xwedê Teala Ezze we Cel. Xwedê Teala wa hifz bike, Xwedê vê zulmê ji ser wa rake û Xwedê Teala Ezze we Cel întîqamê ji celadê wa bike, ji wa zalima bike. Em vê sekinandina ha wextê em sekinîne em zanin tiştek bi destê me naderkeve û tiştekî em ji wa re jî bikin nîne. Ille em ji wa re dua bikin di limêjê xwe de, di îbadeta xwe de. Xwedê Teala Ezze we Cel dîsa jî hifza wa bike û Xwedê Teala vê nimetê li ser me jî dewam bike. نقرأ الفاتحة بشكل جماعي بصوت عالي مع بعض على أرواح الشهداء والمعلمين والطلاب. واحد اثنين بسم الله. Heqîqeten em îro sekinîne ji bo xatirê wa mektebê di Sûrî de ê ku teyare li wa dixê û xaseten teyara Rûs yanî di vê fetra talî de sê çar medresê me qesif kirin zarok xwîna wa û defterê wa û qelemê wa ketine nav hevdû de em sekinîne em zanin em tiştekî nikarin ji wa re jî bikin yanî em destekekê bidine wa bes em ji wa re dibêjin em bi we re ne. Bi dilê xwe em bi we re ne, bi bi eqlê xwe em bi we re ne, em ji we re diaçîne Xwedê Teala Ezze Wecel hifza wa bike, Xwedê Teala Ezze Wecel vê belayê ser wa rake û Xwedê Teala Ezze Wecel miletê me Sûrî teve hifz bike û Sûrî vegerêne weke berê em lê vegerin.